Raman u cüre mürovyen ku pekeke afrandi, mankurt u mankurtizm. Tevgera pekeke, jiroja xoya despeke itadike ku militaneke nu, mürovyeke nu, jineke nu, civakeke nu da afrine. Ocalan, peşi liser kadroyen pekeke ev iddiaya ceribandu, peş reji xoas liser civake biceribine. Di pevajoya afrandina ve pekateya nu da, bidahan tegehen veki kesayeti u, Teybetmendiyen militanen şoreşker intihara çini teslim kirna ilada xoya jibor rexisine şoreşa civaki jiyana nu, xoynasin, jinoloji, xodawendi, konfederalizm, zilametiya rexisine partibunu her vaha hatın bikaranin. De encam da pekekin nikari civaki ke avabike, lej xora civatek avakir. Zihniyeta ve civata pekeke avakiri zihniyeteke matırsidare ku divi kurd jinez ve lebinerin. Jiberku, ligori zihniyeta ku pekeke afran diye jibili xwe hemmi kurd dijminunu divi werin tünekirin. Pekeke girse gusa dijmin kar çekiriye ku dikare liqadan veneyin barzanyan bişavutine. Yen ku bidahan salın peşmerge bunev. U da avakirina harema kurdistane di nava destin qada roşilatan nabinda rızgar u azad kirine. PKK girse eke kutu kerbu kinavi jibo da girkeran tüneye. De ve bavariye daya ku de ve kolonyalist demokrat bibin. De haman demeda zihniyet eke usa çekiliye ku dema peşmerge demere dilşad dibe. Erişi ala kurdistane dikev. U irankirina harima kurdistane veki azadi de fikire. Dema mirovlu ve girseya pekeki afrandi denere ku tije kerbu kinu düşminatiya dişi nirxin kurdane. Em dikarın bizzalali ve bibeyjin. Pekeke tevgireke mankurtizme ye. Pekeke mankurta dikulakine. Mankurtizm çiye? Mankurtizm ideolojiya kolonialista ye ku mirov dikare wan jinasname ya wan acivaki çandu dur bixew u berjewendiyen xod bikal binew wan bike mankurt. Le aliye din, mankurti di nava gelin Asya'ya navinda repazeke işkence u asimilasyonu koletiye ye. Ji xwebûnê dûrketin, dijminatiya xwekirin û bi talîmata hind derdoran tevgerin û fanatîzme. Di rastiyê de ew cûreyekî mirovên belengaz in, lê xeternak e ku haya wan jî ji bindestiya wan tune ye. Bi talîmata axayê xwe dikarin her tiştî bikin û bê ku li encamên wê bifikirin. Pirtûka nivîskarê navdar Cengiz Aytmatov a bi navê rojek wê bibe bedela esrê ve dibêje ka koma bi navê Juan Juans kesên ku dil girtine çawa kirine mankurt. Juan Juans porê wan esîrên xwe yên xort û ciwan ditiraşe. Koka porê wan yek bi yek teva ji serê wan dikêşe. Paşê çermê heştirê bi germî li serê wan kolayan ku hêj xwîn jiyetê dipêçe û wan di ber germa çolê da bistûnekê vegirê dide. Çermê heşbûyî rê nade ku pora wan êxsîran wekî berê berbijor ve derbikeve. Bi vî şêwazî hewl didin ku mûyên porê wan berî wajî biçin nava mejîr ra derbikevin. Ev îşkence êşekî mezin dide wan, hinek nikarin êşê ragirin û dimirin. Ji aliyê din ve yên sax mayî jî hişê xwe winda dikin. Êdî ew kez dibe mankurt. Xwarinê didin wan. Êdî ew mankurt we difikire ku wî kesî wekî xilaskerê xwe dibîne. Ji ber ku tiştek nayê bîra wî. Êdî jî bilî fermanên wî tiştek dîn nake. Behra pêtir ew şandine ku êrişî civaka xwe bike. Dema ku civakek Juan Juans êrişî wan dike, ew li zarokên xwe yên dîl nagerin. Ew dixwazin zarokên wan bibirin. Ji ber ew dizanin ku ew zarok wê bibin mankurt û werin êrişî civaka xwe bikin. Aytmatov di pirtûka xwe da behsa mankurtkirina xortekî bi navê Coloman dike. Dayîka Coloman neyman wekî yên din tev nagere û dikeve pey kurê xwe. Ew kurê xwe yê ku şivantiya heştira dike li çolê dibîne û dixwaze bîne bîra wî ku ew kurê wê ye. Her tim navê bavê wî jê radibêje. Lê Juan Juans xwediyê rastin ên Colomanin. Ji wî ra dibêjin dayîka xwe nayman bikuje. Coloman dayîka xwe dide ber tîr û kîvana û tîrekê li singa dayîka xwe dide û dayîka xwe dikuje. Coloman nizane ku wî dayîka xwe kuştiye. Ji ber wê yekê jî mankurtbûn dijminatiya xwekirin e. Dijminatiya nebiyên xwe û qatilê qewmê xwe ye. Ya ku pekeke di mirovan de dike jî heman tişt e. An ku cürek mankurtiya postmodern e.
bo mina PKK kurd anine rawşeke kul dişi serxobuna Kurdistanê bisekinin. Kurd biben neyarên kurd, PKK bi mahan li ser şervanên temen biçik yên ji rastiya civakê dûr dûrokne nas û ji siyasetê dûr kar dike û dibêje wan. Pedeke düşmînê me ye, hewlê navenda kapîtalîzmê ye. Dê dewleteke kurdî ya biçûk mîna Îsraîlê ava kerd. Li Kurdistanê her roj jin têne kuştin û tecawîzkirin, tên sunnetkirin. Wan kesên ku ji PKK xwed dibin dike fahişe û pêşmerge tirsonek û her wiha. Bi perwerdekirina wan bi agahiyên direv û çêkirî û qalibên îdeolojîk wan ciwanên kurd dijî kerb û kîn dike. Di asta ku ewbeşek ji birayên xwe bikujin û wan dişînin hewlê re duhokê di nava xelkê de. Ew çekdarên bêhêj dikarin bavê xwe jî bikujin bê ku pirs di serê wan da çê bibe. Wan çekdarên hişên wan hatin tavizandin bê sedem rêveberê asayişa giştiya serzêrê pêşmergeyê 3 salan Xazî Salih Elî Xan li ber çavê zarokên wî teror kirin. Bilind Cizûr û Cesûr Roboskî ew her du navên wan çekdaran e ku Xazî Salih Elî Xan gulebaran kirî. Cesûr Roboskî ji bo tola komkujiya Roboskî hilde tev li PKK bibû. Lê PKK şûna ku Cesûr hemberî kujerên komkujiya Roboskî bileşer kirin, ew rê kirin da ku hemnijadê xwe bikuje û wî bê teredûd li hengek mîna Xazî Salih teror kir. Ew Cesûr êdî bibû colaman. Di mînakek din de PKK xelkê kampa Şehba ku di şert û mercên dijwar de dijîn yên ku ji Efrînê koçber bûne li meydanê kom dike û wêneyên serokên Kurdan bi wan dide şewitandin. Ew penaberane bê ku li rewşa xwe ya bajarê xwe Efrînê bipirsin dijminatiya Kurdan dikin. Rastiya wan kesan mankurtî bi xwe ye. Her wiha dayîkên Dana Emir yên 78 salî ku ji bilî medyaya PKK tu medyayên din naşopînin li pey bêaqilekî wekî parlamenterê HDP-yê agiriyê Bedran Öztürk berbideriyê Xaburê ve dimeşin. Ew bêaqilê bi nav Bedran Öztürk e mahane bi hezaran dolar qezenc dike û jiyana xwe garantî kiriye. Başnavê wî yê Öztürk rastiya û Bedranê nezan destnîşan dike. Ger ew nezan kêmek kurd baye, dazane ku xayînê mezin ew e yê ku ew başnav Öztürk bêveye. Ew berbi Enqereyê ve nameşin, ew dayîk jî jê napirsin çima ez li piştî vî kesê nezan dimeşim, napirsa çima êrişî Kurdan dikim. Teybetmendiya herî girîng a mankurta ew e ku herkes dikare ji xwe ra bide şixulandin. Hevşaredara Erxanê Miryem Yıldız di yekî Gulanê de li qadê êrişî jinekî ku ala Kurdistanê hilgirtî bû kir. Ma çi ferqa Meryem Yıldız û colamanê dayîka xwe kuştî heye? Alaya ku Meryem Yıldız nahêle were bilindkirin ala qewmê wê bi xwe ye. Lê Meryem Yıldız li heman qadê de li dijî ala Tirk dengê xwe dernexist. Mankurdbûn a rastî ev e. Pêwîst e hemû kurd vê çîroka mankurtiyan bizanîbin. Ji ber ku niha PKK civateke mankurd ava kiriye û dest bi êrişê nirxên netew û gelê xwe kiriye. Tiştê ecêb ew e ku vê kiryarî wekî tekoşîna azadiyê dizane. Divê kurd bizanîbin ku îdeolojiya sereke ya PKK mankurtî ye. Gotina PKK ya afirandina mirovê nû, civaka nû, xwesteka afirandinan kesên îstîsmarkar e ku li piş têgihên mezin ên îdeolojîk de xwe veşartiye. PKK kurd ji kurdbûna wan dûr xistiye. Bi dubarekirina axaftinên xwe bi awayekî sîstematîk û bi berdewamî hişt ku mirov hevok û peyvan ji ber bikin. Bi demê re mejiyê wan kontrol kir û rabirdûyî wî jê biriye. Ew wek robotan lê kiriye. Mînak li bajarê Kurdan Qamişloyê di salvegera şehadeta Dr. Abdurrahman Qasimlo da wêneyê Qasimlo nedaliqandin. Lê wêneyê Deniz Gezmiş û havalên wî serokên tevgera çepa kemalîstên Tirk li nava bajêr hatin daliqandin, li Şingalê jî hatin daliqandin. PKK berî her tiştî çepên Tirk bi Kurdan dide qebûl kirin, paşê jî wê dewleta Tirk qebûl bikin. Paşê jî ew civat wê Kurdan wekî dijmin ji xwe ra bibîne û bihesibînin. Ji ber vê yekê jî em dibêjin PKK Kurdan dike mankurd.